Belê temaşevanên hêja li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim Amerîkayê li cem mêvanê xwe rojnamevan Salih Demîjer. Dem baş birêz Salih. Yanî PYD dest bi vekişana hêzên xwe ji hin bajarên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Pirs di vir de ew e kîjan hêz dê li şûna wan cihê xwe bigirin? Spas ji bo dema we dayî min ku ez bîr û boçînê xwe di vê derbareyê de li gel we parve bikim. Tiştê ku divê yanî hêzên ku wê piştî niha bên bên herêmê biparêzin hîn erêkirin li ser wê nîne di navbêna Tirkiye û Amerîka de. Aniha qonaxa yekem dest pê kiriye. Qonaxa yekem li gor navbenda operasyonên hevbeş di navbêna Amerîka û Tirkan de ew e ku Ev herêm yanî ji hêzên Kurdî bê xwestin ku hinekî ji wê herêmê vekişên û we jî di nûçeyên xwe de ev yek ragihand ku bi awakî pratîkî li ser erdê dest pê kirine. Lê bi rastî kîjan hêz wê vê herêmê kontrol bike, wê çawa xelkê em bêjin penaberên Sûrî vegerin vê herêmê û li wê derê bi cih bibin, evna hîn lihevkirin li ser wê nîne. Niha qonaxa yekem e. Qonaxa duyem wê berpirsên leşkerî yên Amerîka û Tirkiye careke din van rojan nêzîk kom bibin û biryarê bidin ka wê ez ez bawer im hîn berî ku ew hêz jî wê herêmê biparêzin divê ev herêm bê çek bibe berî hemî tiştî ji çekdaran ji aliyet û em bibêjin tiştên çekên giran vala bibin piştra wê erêkirinek li ser qonaxa piştî vê bibe. Ew qonaxa piştî wê renge ku di nav wê de. Qonaxa duyem birê Saleh wê çawa be? Kûrahî, berfirehbûn, mîkanîzm wê çawa were cîbecîkirin? Niha gelek sînaryo hene ku ev herêm bête cîbicîkirin. Em dizanin ku gelek axaftin li dor ka dirêjiya vê herêmê nakokî li ser hebûn û pehniya wê jî nakokî li ser hebûn. Yanî behsa ji 5 kîlometre heta 14 kîlometre dibû ji aliyê Amerîka de, ji aliyê Tirkan de bêhtir dibû behsa 30 kîlometre dibû di aliyê kûraniya wê de. Di aliyê dirêjiya wê de anha tiştê ku xuya ye li hevkirina ku li ser bûye di qonaxa yekem de ew e ku Di navbêna Girê Spî û Serê Kaniyê de ev herêm yanî kar li ser bibe qonaxa yekem. Qonaxa duyem herhal em dizanin ku reng e ji Çemê Furatê heta Çemê Dijle be hemî seranserî aliyê rojhilatê Çemê Furatê bê ne tenê navbêna Girê Spî û Serê Kaniyê de bê. Lê tiştê ku diyar e niha kar li ser vê herêmê tenê dibe ye û pehniya wê jî heta niha hîn yanî daxwaz ji hêzên Kurdî bûye ku çend kîlometran ji wê ji sînorê Tirkiyê bikişên lê wek dibê kêşandina wê herêmê bi danîna wê herêmê bi awkî raste rast hîn diyar nebûye. Birêz Salihîne ew tê wê wateyê ku rola Kurdan bi temamî li wê herêmê de nabîne yan eger heye hêzên din yên Kurdî Pêşmergeyên Roj yan jî hêzên xwecehî werin avakirin da ku di wê herêmê de cihê xwe bigirin. Rola Kurdan bi giştî wê çawa be? Herhal yanî divê em du tiştên baş tê bikin. Yek jê ku ev herêm herêmeke piraniya wan Kurd in. Çi yanî hêzên YPG û YPJ bin, çi rêveberiya xweser bin, çi hêzên Sûriya Demokrat bin, çi pêşmergê roj bin, dawiyê dawî ev herêmana herêmên Kurdî ne. Dibê hêzeke ji nav van pêkhatayan werê werê vê herêmê biparêze. Ev yek. Eger em bixwazin ku ev herêm ji aliyê hêzên navxweyî de bête kontrolkirin û parastin. Li aliyekî din Tirkiye bi çi şêweyî razî nabe ku ev hêzên heyî yanî niha evên heyî Hêza Sûriya Demokrat û YPG û YPJ hêzên Kurdî vê herêmê kontrol bikin. Divê em eger em herduwan bidin ber hev van herdu nerînan em ê bigihên encamekê ku eger lihevkirinek hebe ew ê hêzeke nû bê. Ew hêza nû şêweyê xwe çawa ye, ji pêkhateyên wê çawa ne, Kurd in, Ereb in, Tirkî tev lê dibe, hêzên opozisyona Sûriyê ne, ew bi rastî hîn heta na lihevkirineke berfireh di navbêna Amerîka û Tirkiyê de di vê derbarê de nebûye. Yan jî eger ku bûbe hîn nehatiye ragihandin. Yanî em dizanin ku navenda operasyonên hevbeş bi awakî berdewam kombûnan çêdikin û axaftin di vê derbarê de dibine. Eger wan dest bi qonaxa yekê kiriye tê wateyê ku wan li ser tiştê dijî ji bo qonaxa duyem û sêyemî ji hev kiriye. Baş e. Birêz Salih derbarê Tî hin alî hene metirsiya xwe didin zanîn ku eger heye ku sînaryoya Efrînê derbarê de guhartina demografiya wê li wê herêmê jî çêbibe û erebên li Tirkiyê yan jî malbatên ereb li wê herêmê de werin cîbecîkirin. Medyaya Amerîkî çawa behsa vê yekê dikin? Niha ev yanî ez bawer nakim ku sînaryoyê Efrînê li aliyê rojhilatê Çemê Furatê dubare bibe ji ber ku hêzên Amerîkî li wê derê hene û bi çi şêweyê napejirînin ku hêzên Tirkî derbasî wê bikin. Mebesta min derbarê guhertina demografiya herêmê bû. Ji xwe ji werim vê xalê ji te re ronî bikim. Yanî hêzên Amerîkî bi hîç şêweyî napejirînin ku sînaryoya Efrînê dubare bibe ji ber ku ewana ji xwe wan ev rêkeftin yan jî em bibêjin ev novenda operasyonên hevbeş li gel Tirka kiriye ji bo ku rê li êrîşeke Tirkiyê bigirin ku Tirkiye êrîşê wê herêmê neke û ew guhertina demografiya tu behsa wê dikî nebe. Anha di derbarê cîbicîkirina wan penaberan de wê hinek lihevkirin her hal bibin di vê derbarê de. Yanî em dizanin ku xelkê Kurd yanî em bibêjin êl welatiyên Kurd ku li wê herêmê jiyan dikin bi çi şêweyî napejirînin ku Ereb werin şûna wan rûnin wan jî ji cihê wan derxin. Her hal li Kurd li herêmê hene Kurd eger penaber nebin wek ku Efrînê derbeder bûn wê demê hatina Ereban jî ziyanê gelekî nagihîne wan ji ber ku wê hatina wan jî hatineke demkî be. Ew Erebên ku werin yanî em bibêjin Sûriyên penaberên Sûrî bi giştî ku ji Tirkiyê vegerin wê bi awakî demkî li wê herêmê bimînin heta ku cihên wan ên wekû cihê malê wan û gund û bajarên wan bi xwe êdî hinekî aram bibin û karibin îmkanî hebe vegerin wê derê. Yanî wekû çawa Kurdek dixwaze vegere Kobaniyê, vegere Efrînê, vegere Qamişlo, ez bawer im Ereb jî dixwaze vegere Xûta, vegere Humsê, vegere cih û warê xwe. Yanî ew penaberana jî ne di niyaza wan de ye ku vê herêmê kontrol bikin. Lê tiştê heyî ew e ku herêmên wan ha ne aram in, renge li wê derê navçeyekê ji wan re navçeyeke aram ew bikin, wan li wê derê vehewînin bi awakî demkîn heta ku cih û warê wan hinekî aramtir dibin. Yanî hatina wan Ez dibêjim ti guhertinên demografîkî çê nake eger ne eger hatineke nehatineke demdirêj be. Eger demdirêj be û eger plan hebin ji aliyê Tirkan de ku li wê derê cîbicî bikin û ew bibin wê reng wê demê wê tiştekî neyîn be ji bo xelkê herêmê. Lê eger hatina wan ji bo vehewandina bo demekê be bo salekê du salan çar salan nizanim heta ku rewş aram bibe wê demê ez bawer nakim ziyana yanî em bêjin guhertina demografîk li wê herêmê çêbe û ji xwe tiştê ku bûyî berê bûye yanî Kurdan jî berê ku di dema şer de destpêka şer de jî Kurdan Ereb vehewandin li Kobanê vehewandin li Cezîrê vehewandin li Efrînê vehewandin yanî Ereb wana Ereb hembêz dikirin çi nakokî di navbêna Kurdan û Ereban de nînin ew tenê em bibêjin nakokiyên siyasî ne di navbêna aliyên dijber de ne di navbêna pêkhateyan de ne. Yanî birêz Salih ez dixwazim vegerim daxuyaniya Sînem Mihemed nûnera Mesedê li Amerîkayê. Yanî daxuyaniyeke balkêş beriya çend rojan dabû ku navçeya Aram wê bandora erênî li ser herêma Efrînê bike. Ew yek çawa şirove jê re tê kirin gelo wê çawa navçeya Aram wê bandora erênî li ser Efrînê bike? Bandorek erênî wê bike eger ku em bibêjin ew girjiyên niha heyî yan jî berî dem em bêjin kêmanî berî hefteyekî û du hefteyan girjiyên tund hebûn di navbêna hêzên Sûriya Demokrat û yanî hêzên Kurdî û û Tirkî de di ku behsa êrîşekê dibû ku ewana jî wê berevaniya xwe bikin bi çi şêweyî qebûl nakin yanî ev girjiyên han hinekî wê herhal wê lawaz bin wê sist bin wê rengek ji rêkeftinê li aliyê rojhilatê çemê Furatê çêbe ku Amerîka navberiya wê dike. Em vê baş dizanin. Yanî Amerîka dixwaze wê herêma nakok, herêma cihê girjiyan di navêna em bêjin rêveberiya xweser û di navêna Hêzên Sûriya Demokrat û Tirkiye de bike herêmeke aram û herêmek kerîdoreke aştiyê li şûna ku bibe kerîdoreke şer û û cihekî emnî û em bibêjin meydaneke vekirî ji şer re. Wê demê eger ev rêkeftina han çêbibe û herhal Hêzên Sûriya Demokrat û Serkirdeyê Hêzê Sûriya Tamer fermandarê wan Mezlûm Ebdî ev yek bi awakî aşkere kir, got ême em pêgirin û ew ê karibin bi li gel dewleta Tirkiyê bi yanî koordînasyonê bikin, li hevrêziyê bikin. Eger ev hevrêzî hat çêbe herhal bi awakî otomatîkî wê ew girjî li Efrînê jî kêm bibin. Wê demê renge ku Tirkiye bi rengekî ji rengan qebûl bike ku hêzeke weko çawa li aliyê rojhilatê çemê Furatê wê herêma aram diparêze, renge hêzeke wiha li Efrînê jî bête damezrandin, wê demê wê ew girjiyên li wê derê jî bêne çareserkirin. Eger tiştekî veşartî nebe, di bin maseyan de tê rêkeftinên veşartî nebin, ev xwendineke hinekî lojîk e, yanî hinekî mantiqî ye ji. Eger girjî di navbêna du aliyan de li cihekî çareser dibin, herhal li aliyê li cihê din jî hinekî sistir dibin eger bi temamî çareser. Birêz Saleh pirsa min ya dawiyê derbarê Minbicê ye li rojavayê Çemê Firatê yanî heta niha jî rêkeftina Amerîkî û Tirkî neketiye warê cîbicêkirinê de. Ez dixwazim sînaryoya herî zelal pêşiya bajarê Minbicê wê çawa be, çarenivîsa Qesedê li wê derê wê çawa be? Niha em dizanin ku Tirkiye ne razî ye ji sînarya ku li yanî tiştê ku niha li ser erdê li aliyê Minbicê dibe ku yani Meclîsa Minbicê ya Leşkerî Encûmena wan a Leşkerî ku girêdayî bi bi Rêveberiya Xweser a Bakurê û Rojhilatê Sûrî de ye ew ji wê sînaryoha Tirkiye ne razî ye. Lê Amerîka dibîne ku derketina Kurdan ji wê derê yanî kêmanî em bibêjin derketina alîgirên Kurd ji wê derê ji ber ku di nava Minbicê de rêjeyeke mezin a Ereb jî hene ne hemî Kurd in lê di nav wan de Kurd jî hene her hal girêdayî ne bi rêveberiya xweser a Kurdê Sûriyê de. Tirkiye ji vê yekê ne razî ye û Amerîka dixwaze ew sînaryo hebe. Anha Tiştê ku li aliyê rojhilatê Çemê Furatê bibin û Amerîkî binêrin eger ew tecrûba li aliyê rojhilatê Çemê Furatê çêbûyî, renge ew sînaryo careke din vegere guhertine li aliyê Minbijê jî çêbibin. Em dizanin ku ew herêm yanî aliyê Minbijê di bin destê Encûmena Leşkeriya Minbijê de ye û li bakurê wê jî di bin destê Tirkan de ye. Girjî li wê herêmê hene yanî ew jî ne dûrî rewşa Efrînê ye bi rengekî ji rengan. Ez bawer im yanî sînorê ku li aliyê rojhilatê Çemê Furatê bi ser keve, renge ew li aliyê rojhilatê Çemê rojavayê Çemê Furatê jî bibê di nav de jî Minbij e, Efrîn e, aliyê em bibêjin Babê ye. Wan wan herêmên ku Tirkiyê niha bi di bin desthilatdariya hêzên opozisyonê de ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Gelek spas ji bo rojnamevan Salih Demîjer ku tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo şiroveyên te.